Hediye Abdullah hevseroka Heyva Sora Kurd li stûdyo mîvana min e. Hediye xan tu bi xêr hatî. Dem baş, sabe gelek Tu çawa baş î? Tu çend caran bi bi rêya înternetê, telefonê tu bûyî mîvana me bi rastî wê demê jî alîkariya alîkariyeke baş wan xelk ji xelkê re pêşkêş kir. Xelk meraq dikin yanî yên ku li dervayê Rojavayê Kurdistanê ne. Heyva Sora Kurd çi sazî ye û çi karî dike li Rojavayê Kurdistanê? Heyva Sora Kurd sazîke gel e. Yanî ji gel hate avakirin. Di dema em bêjin di 2012 ve hem tiştekî rejîmê di herêmê me de yê Kurda nemabû. Her wiha sazî rêveberiya xwe ser tişteke nû dihatin avakirin lê bi tiştê sereke dest pê dikirin. Weke em bêjin ji bo rewşê awarte tê em bêjin sîstem nebû yan odeke emeliyatê nebû ku ambulansa tehrîk bike yanî karîbin jiyana insanekî xilas kin heger di şerekî de jî bê yan jî tenê mesela yekî krîzeke der dilbas bike yanî bûyereke trafîkê bê gelek nexweşînê biçûk hene heger tişteke lezgîn xizmeteke tenduristî newê pêşkêşkirin jiyana xwe ji dest didin yanî fe di milê em bêjin awarte de Ti munezema yan em bêjin ti di milê rêveberiya xweser yan jî hikûmetê hê tiştek nehatibû avakirin. Sê çar em bêjin heval in, hevalê hevdûyê kar in, hin doktor in, hin em bêjin beşê dîn e. Yanî sê çar hevalê ku di karê tenduristî de kar dikin, fikirîn ku em tiştekî bi vî rengî ava bikin. Yanî valatîke mezin heye û nabe bi vî rengî. Yanî tu bênê ser belkî malbata min lazim bê, malbata wa yanî Yanî bi rengekî efewî ku em navê bixin çi yanî ev tiştê han yanî ev karê ha yê ku ewarte û beşê lezgîn wa dikar bike piraniyê xwe heyv kar dikin. Ku ka em bixin heyva sora kurd ji ber yanî ne ji tişteke em bêjin siyasî ve hat avakirin ji ber ew kesê ku ev sazî ava kirin kurd bûn, bijîşk bûn, bijîşkê kurd bûn. Ji 2012 ve hate avakirin bi Ti îmkanatê xwe nebû. Çar pênc sala hemû kesê karmendê wê heger doktor ba heger temrîd bana yan beşê dî bêjin fenî bana ê ê tenduristî hemûa jî bê pere bê muqabil bi rengekî xwe bexş kar kirin. Piç bi piç xelkê em bêjin rêxistinê ji derve ê navnetewî ê mirovî bin yê tenduristî bin. Caliya me Kurd ya em bêjin li Ewropayê dîtin karekî rastî ser erdê tê kirin, ihtiyacek heye, pêwîstîk heye û divabê ev yanî sîstema ha mestir bibe. Yanî ji me weke me gotî ji xwebexşiyê, ji îmkanat nênîn gihişta asta ku li hemû bajarê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê her bajarek nuqtek û dido em em bêjin nuqte xwe yî awarte hene, ambulans û tîmê xwe yî ê tibbî 24 saet hene. Girêdayî yek odê ne, tenê wexta ser reqemê em bêjin agahî tê, ambulansa herî nêzîk em bêjin gorî cihê xwe digihêne. Xwebexş hûn te bigot yanî grûpeke xwebexş ev ava kirin lê niha edî ne xwebexş in ne yanî hejmara we çiqas e kesên ku li heyva sora Kurd kar dikin? Belê, niha hejmara me berî vê rewşa ha ji ber em di giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê de bûn nêzî 1100 endamî bûn. Niha kê nêzî 400 î ne ji ber herêm piçûçik bû. Niha 400 endam hene. Gelek ji wa yanî ser projana te dît yanî weka rêxistineke mirovahî propozerê xwe dihildê bi bi kon em bêjin temam vê projeyê ji vê munezema han tê fonê xwe jî ji yanî resmî digirin. Lê mînak em bêjin mesela niha kê pêwîstî gelek caran dîbû di vê rewşa taliyê de 400 kesî bi me re xwebexş kar kir. Nêzî çar meha. Yanî hem xwebexş jî hene û hem kesê proje Ku mîzaniya wê heye fonê xwe jî digire. Hûn niha li Kobanê kar dikin, li herêma Cizîrê kar dikin ne? Karê we li Efrînê heye niha? Gelek yanî me hewl da bes mixabin yanî halê hazir tiştek nîne bes hewldan hene heger derfet li pêşiya me vebe em hazir in ku em kar bin wê derê. Ti ofîsên we li Şamê hene? Li Heyva Sora Kurd tenê em weke em bêjin ji ber em di herêmê Bakur yanî Bakur Rojhilatê Sûrî de em di herêmê Rêveberiya Xweser de bûn me tenê terxîsa xwe li cem Rêveberiya Xweser girt heta niha kê jî yanî di dawiyê de em bêjin nebêjin hê heta niha Rêveberiya Xweser negotiye ez nemam yan ez bi dawî bû yan ev entegre giha serî hê jî terxîsa me em weke bi berê bi terxîsa xwe kar dikin heta meha duwazdeha jî yanî her meh em bêjin Me nû dikir. Tişta ez dixwazim bêjim çi ye? Terxîsa xwe ya ku me ji rêveberiya xwe ser girtî em kar dikin. Heger ev entegre herê serî gerek otomatîkî yan mane Hûn dibin yanî halê we dema vir bê vê derê. Ê baş e halê we di dema întegrasyonê de dibe çi? Hûn ê her bimînin yan jî hûn ê tevî heyva sora Sûriyê bibin? Niha ji milê civakê ve yanî gelek şaş fêmkirinek heye. Yanî ferq û cudayî di navbera rêxistineke mirovahî ya bê alî. Ne hikûmî û navbera sazî rêveberiya xweser de heye. Yanî ev entegre ji bo sazî rêveberiya xweser em bêjin bi dewletê re ya demkî re entegre bibin. Weke me munezemeke serbixwe ne, rêxistineke mirovahî serbixwe ne, em ne girêdayî rêveberiya xweser in yan jî em bêjin mîzaniya xwe ji rêveberiya xweser e yan ev sazî hezê dibê saziya rêveberiya xweser. Sazîke mirovî ye tê eleqetê me û entegrê bi hev re tune. Çilo civak mesela em bêjin weke çawa rêveberiya xweser û dewlet bi hev re entegre bûn, ev heyve ev heyve bi hev re entegre bin. Wa ji salekê hat navakirin û ji tiştekî û ji bo xizmetekê û em ji bo sedemekî hatine avakirin û ji bo xizmetekê. Yani dîsê jî yanî weke dirê xistina ew karê xwe dikin û em jî karê xwe dikin. Car carna tensîq nêro normal mesela me xwestima nexweşekî em derxin ji dervî herêmê xwe me tensîq dikir ambulans dihat diçû bes weke karê bi hev re nehatiye. Nexweşxaneyên we hene Hedî Xan? Nexweşxana kanserê û seretan û telasîmyayê. Ev du sal û nîv e nexweşê seretanê cir'atê xwe yê kîmawî li cem me digirin hem nêzî em bêjin 450 nexweşê telasîmyayê yê ku rojane efwan mehane carek û du cara xwînê digirin. Hezar teqrîben 1200 Nexweş hene ê wê nexweşxanê. Mixabin beşê şewatê hê hê neketiye kar de. Balê bikişênin ser ku yekem nexweşxane ye ku xizmeta em bêjin nexweşê seretanê û yê telasimiyayê dikirê. Ne ji aliyê rêveberiya xweser û ne ji aliyê hikûmetê bê benamber e. Lê lê îmkanê me em bêjin mesela tişta ku pêwîst e ji nexweşê seretanê re serê 7% gorî derfetê xwe em dikarin pêk bênin. Ji ber ev du sal nîv e yek munezemeyê dema wê meşvê nekiriye. Ew jî yanî em man ti dem ji bo yanî zû bi zû munezeme barê seretayê nagirin ji ber barê wê giran e. Ji bo vê yekê me got em bimênin li bendî wê nexweş jî wilo bimênin. Neçar diman herin Şamê werin Başûr. Yanî ser nexweşiyê de westandinek çêdibe. Me xist ew jî bibe weke meşveke gel. Weke çawa heyva sor ji gel hate avakirin û bê derfet bû û mezin bû. Ew jî wiha me piştî nexweşxane hate avakirin, avakirina wê hin munezema xwe da ber. Bes weke em bêjin mesarîfê wê ê rojane derman û ew. Ew nexweş dide. Ev du sal û nîv dana yek munezemê nedana heyva sora kurd ji cem xwe didê. Ji ku derê dê munezema nedaye weke me xwest weke em bi projeyeke hevgirtina civakî em çêbikin. Ev weke vî rengî ha li cem me kêm bû di rojava de rastî. Heta destpêkê gelek em hatin rexnekirin ku heyva sor cihê dolara ye, munezeme dolara didin, hatine sindoqê te ber û eyê pera çêkirine. Ev munezemek meselen didê te ji bo vê senterê dehm dikê, didê ji bo wê. Xelk yanî A fema weke em bêjin ev sindoqê evê alîkariyê me li xwaringeha deynan li gelek yanî Milet dibe alîkar? A gelek yanî her kesek gorî îmkanê xwe gorî derfetê xwe lê em bêjin têra wê dikê rastî têrê nake yanî hê jî meselen Em bêjin gelek pêwistî hene em nikarin. Yanî em dixwazin em hewl didin serê 100% em karibin. Çi nexweşek werê cir'atê xwe hemû cureyê ê cir'ata hebê ne serê 70%. Lê halê hazir yanî dîse jî ji bo wa gelek yanî razana nexweşxanê, dermanê bi cir'ê re, dîtina doktora, îko, tehlîl ev hemû bê pere ye ser wa gelek baş. Gelekî baş e bi rastî. Navbera we û dezgeha xêrxwaziyê Barzanî çawa ye? Destpêkê wexta hevalê me yê xêrxwazê Berzanî hatin, yekser em hatin me nîqaş kir çawa me bi hevdû re kar bikin. Yanî li ofîsê me nîqaş kir, me plana xwe yê kar deyna. Yanî em bi hev re yanî nêzî teqrîben du meh sê meha hemû ev alîkariyê li koçbera hatin belavkirin. Me bi hev re me û xêrxwaziya Berzanî distê wa sax bê me bi hev re belav kir. Em bêjin miqabilî wê Gelek alîkarî hatin ji heyva sor jî û başxe jî me belav dikir. Me dane yê cih, ne tenê yê koçber. Me carekê li koçberê Serêkaniyê jî li beşekî yê Hesekê me belav kir. Tensîqa me gelek baş e, gelek xurt e. Yanî halê hazir ji ber rewşa koçbera bi dawî bûye, hê jî me tişteke nû halê hazir me hê bi hev re Alîkarî me jî alîkarî gelek anî. Gelek Rûdawê gelek sawa teqsîr neke. Em xwe jî me hat. Gelek westandin jî. Lê min dît bi rastî Hediye Xan. Ew hevalên we keç û kurên heyva sor a Kurd çiqas yanî bi fedekariyeke mezin kar dikirin û dezgeha xêrxwaziya Barzanî Musa Ehmed hemû di nava wan de bûn û hûn hemû bûne alîkar û we karekî baş kir. Gelekî spas. Spas xweş destê we jî sax bê her serkeftî be. Hediye Abdullah hevseroka heyva sor a Kurd. Gelek spas. Mîvanan bû. Spas.